Ji nava komxebatê ji bajarê Hesekê peyamnêrê me Ehmed Omer beşdarî bultena me dibe. Ehmed dema te baş be ji xwe ji sibehê ve di komxebata sedsaliya Peymana Lozanê dişopîne. Çi mijar hatine nîqaşkirin heta niha û nîqaşên kesên amade çi bûn, nêrîn gelo hevbeş bûn, tu me re parve bikî kerem bike. Belê Novîn dema te û ya hemû temaşevanên Rojava TV xweş be yanî bi rastî jî wekî ku te daxuyanî kirin ji sibehê ve bi serpereştiya Navenda Lêkolînên Stratejîk yê li Bakur Rojhilatê Sûriyê îro Kongreya Navnetewî ji bo binêzbûna sedsala Peymana Lozanê li li bajarê Hesekê tê lidarxistin. Bi rastî jî mijarên girîng ji aliyê siyasetmedar hem rewşenbîr, hem lêkolîner, hem akademisyanên herêmî, hem li ser asta çar perçeyên Kurdistanê, hem li ser asta navnetewî têne kirin. Yanî wekî ku we di nûçeyên xwe jî daxuyanî kirin. Dirûşmeya yan jî şîara vê kongreya navnetewî jî ew e, Lozan û sererastkirin û çareserkirina pirsgirêkên aramî û ewlehiya herêmî. Bi rastî jî gelek wekî ku min daxuyanî kirin gelek siyasetmedar, akademîsyan ji yanî tevlî vê kongreyê bûne wekî ku hevalê me yê kamîrevan jî bi daxuyanî kirin. Anakê jî nîqaş li ser hem pirsgirêkên ku Peymana Lozanê bi xwe re derxistin holê hem bandoriya wê li ser Rojhilata Navîn hem li ser tevahî Kurdistanê. Her wekî din jî niha li vê derê behsa rewşa tevgerên Kurdî di nîvê sedsala bîstan de tê kirin. Hem wekî din jî Peymana Lozanê û bandorên wê yên siyasî hem aborî hem civakî û hem çandî li ser gelê Kurd çi ne hatine Nîqaşkirin yanî ji dest ji wekî ku min daxuyanî kirin ji sibehê de ev kongre berdewam dike heta niha saet demijmêr şeşê êvarê ye. Mijarên girîng yê ku hatin nîqaşkirin ez dixwazim hinekî behsa wan bikim. Di rûniştandina ji xwe îroj li ser sê rûniştandinan hate parvekirin ev kongreya navnetewî. Di rûniştandina yekê de ez dixwazim bêjim ku Rewşa siyasî ya herêmê yan jî ya herêmî beriya Peymana Lozanê çawa bû, di çi astê de bû? Hem wekî din jî bi hatina Peymana Sykes-Picot beriya Lozanê rewş çawa bû? Hem bi hatina Peymana Lozanê çi bandor li Rojhilata Navîn kir? Her wekî din jî ez dixwazim bêjim ku di rûniştandinên de, Dîrokên peymanên ku li ser gelê Kurd, hem li ser tevahî Kurdistanê, hem li ser Rojhilata Navîn yê ku hatin kirin, di nav de behsa du peymanên girîng yê ku bi rastî jî bi hezaran Kurd koçber kirin, bi hezaran Kurd qetil kirin, bi hezaran Kurd ji welatê wan bêpar kirin, welatên Kurda kirin çar perçe, her wekî din jî behsa gelek mijarên girîng kirin. Yanî da ku ez agahiyên bêtir di derbarê vê kongreyê de bigirim. Niha bi min re yek ji endamên komîteya amadekar birêz Hejar Şekir yek ji endamên komîteya amadekar e. Birêz Hejar dema te baş be? Dema xweş be Sirçava. Yanî pirsê ku tê dubarekirin yanî niha min di nava kongreyê de jî hate dubarekirin mijarên girîng yê ku têne nîqaşkirin gelo Bi yanî ev sedsal ser Peymana Lozanê re derbas dibe. Bandoriyên wî hem ji aliyê çandî de, hem ji aliyê aborî de, hem ji hemî warên seqafî de çi bandor li ser Rojhilata Navîn bi tevahî kir, li ser Kurdistanê bi taybet hem li ser gelê Kurd kir? Em dijîn ke ana Mîrvan jî wê anî ziman. Em dikarin bijîn ke bi rastî Peymana Lozanê peymana a komployê ya a sereke bû ji Rojhilata Navîn de. Ji ber piştî Lozanê qirkirin û em bêjin pişaftin çêbû ji gelê ê herêmê re ê Rojhilata Navîn hem ê bi taybet Kurd re. Yanî Lozan Rojhilata Navîn parçe kir. Ji min xistin gelan. Ji ber ku Lozanê çawa kir? Lozanê hin gel bê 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 statû hiştin û hin jî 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 wek ereb em bêjin statû ji xwe bi armanc war çêkirin. Ne weke xwe mafê gel ne lê dewletên çêkirin ji netew perest çêkirin ji bo ew ev parçe bikin mafê xwe parçe bi dijminatî têkevin. Ev bê statû man hin girtan bûn. Hêlê ê bê statû man xwe dan hêza xwe bike ji xwe statûkê çêke ê yanê jî wê çi jê jaftin bi hem. Parçekirin welatê wî na wê ev dijminayan çêke. Yanî sereke di Lozanê de parçekirina Rojhilata Navîn. Pirsa ku min ji te kir em ketin nîvê mijarê de. Em vegerin destpêka mijarê ya Peymana Lozanê rewşa hem Rojhilata Navîn hem Kurdistanê di çi astê de bû hem niha jî di rewşa heyî de yan jî sedsala heyî de hem bi damezrandina xwe hem bi destkeftiyên ku Kurda li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi dest xistin hûn çawa vê yekê dinirxînin? Ji xwe em dizanin ku heta Lozanê jî yanî bêjin berî Lozanê jî yanî heta berî Lozanê jî berî berî Lozanê şer bû. Ji ber em jî dizanin şerê cîhanî yekem bû. Ji xwe ji piştî di encamê de di şer bi xwe de hîna hundirê şer de û em bêjin peymana Tirkiyê xwe çêbûye. Em hest dikin ku destpêka van peymanên din yê çêbûye Enqere û Qahîre û Sîvere û du re de bûye Lozanê. Yanî ev teva şer di çêbû, şerê di duyem de ew jî çawa bi rewşa wê na hilweşîna împerator şahinşahiya Osmaniya bû ha ji bilî wê ji xwe gelan ji her yek mafê xwe distîne her yek statuya xwe distîne ji hilweşandina wê welatên serdest armancên wan armanca wan çû xeta sereke xala cihên petrolê bû cihên petrolê wê çaxê nêziketû petrol rola wê mezin hebû di pêşerojê de wê evaya rolekê mezin di wizeyê de enerjiyê dibilîze ji bo dixwestin destê xwe bixin. Ev em bêjin pêşmaya pêşmaya a yanî mîrata a Osmaniyan vana ji xwe re qezenc bikin. Êdî wê çi bikin plana deynin wê miletê gelê herêmê wê ji xwe re bi kar bînin. Îca rewşa herêmê ev bû. Rewşa herêmê hin hilweşîna şiyanşahiyê bû. Miletin dixwazin serxwebûna xwe çêkin, dixwazin statûya xwe çêkin û dewletên serdest nerînên wan ji armancên wan cuda hebû. A weke Kurd em karin bêjin ji xwe qirkirin ji xwe em karin bêjin berî wêne qirkirin ji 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 gelê herêmê çêbû. Di 1915 de ji hem gelê Ermeniyan wê Siryan û ji xwe Şîrazan jî qirkirin dest pê kir ji Kurdan. Kurd di wê awayî de em bêjin weke di raman hebûn. Yanî ramana em bêjin weke di olî ne ji xwe Mehmûd Hefîd û Şêx Seîd ya nûnerê wêna ne û hem jî xwîbûn heye nûnertiya a em bêjin weke statuyeke Kurdî ya a em bêjin karin bêjin em bêjin dûrî olî. Yanî ewa olî nêzî xîlafetê ye. Mamoste bibûrîn ez ê gotina te li vê derê qut bikim. Yanî ji xwe te behsa qirkirina gelê Kurd kir. Niha axaftinek fermandarê Qesedê birêz Mezlûm Ebdê jî di nava kongreyê de hebû. Hem yê serokê YNK'ê Bafil Talebanî jî hebû. Mezlûm Ebdî di nava daxuyaniya xwe jî de da daşkerekirin ku niha gelê Kurd li aliyên Kurdistanê destkeftiyên mezin bi dest xistine. Hem bang li partiyên siyasî kir ku carekê din li ser maseya lihevhatinê yan jî nîqaşê rûnên. Em banga gelê Kurd kir ku destkeftiyên biparêze. Hem axaftina nava axaftina Bafil Talebanî jî ev hebû. Yanî di vê dema heyî de destkeftiyên Kurdî hatine destxistin ku wê wê piştî ku ya Lozanê xilas bû wê bikin. Yekrêziya Kurda çi ye? Yekbûna wan çi ye? Navê siyasî çi ye? Ji xwe mînaka wê dijî netew dewlet demokratîk e. Yani dikaribin vê mînaka hanê a netew demokratîk di rojhilata navîn bê û dijî wê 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 çi be. Xwe mînaka wê Kes kiriye ku em dikarin di welatek jiyan bikin bê em bê aştiyane xwe jiyan bikin. Bibû tê gotina te xwe wextê me jî nemaye. Pirsa dawî ez ê bikim. Mêvanê ku xwendine ji welatên yan jî hem ser asta nav wî hene. Gelo heta çi astê bandoriya wan heye? Heta çi astê dikarin bandoriyê li ser asta navnetewî bikin? Ji xwe em zanin ke destê wan jî siyasî hene, diplomasî hene, em bêjin hem ji welatên biyanî hem ji welatên Ewropî hem ji Ereban e. Evana em dikarin bêjin asta wan a diplomasî heye. Yanî dikarin di civakê xwe de, em dikarin di welatê xwe de wek diplomasî nerîna vanê qeşa êg enma encamên komcivînên bêjin nerîn tê kirin, dikarin her diplomasî de hêzeke mezin çêbikin. Belê Novîn ji xwe heta niha jî berdewam dike be jî berdewam bi mijarên ku niha sibe werin nîqaşkirin ji xwe ku me axaftinên xwe jî daxuyanî kirin gotina fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî hebû hem fermandarê Birêz Talibanî jî axaftinên wan hebûn ev bang ku destkeftiyên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê bixistine ku biparêzin, di berxwedaniya xwe bilindtir bikin û van destkeftiyan biparêzin. Her wiha bang li partiyên. siyasî kir ku bi dawîbûna sedsala Lozanê carek din Kurd li ser maseyê civin û yekîtiyek xwe ava bikin da ku rê li pêşiya şêweyekî nû li Peymana Lozanê li ser Kurdan rû nede. Belê gelek spas peyamnêrê me Ehmed Omer ji Komxebata Sedsaliya Lozan ya li Hesekê hatiye lidarxistin tu beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo te û mêvanê bi te re amade.